Meha mubarek ku serê wê rehmet, nîveka wê bereket û dawiya wê xilasiya ji agir e, em vî meha pîroz li alema cîhanê, li alema îslamiyetê bi taybet li rojîgiran pîroz dike. Hêvîdar in ku ev meha pîroz di sala 2021 bibe sedema aşîtî, biratî nava gelan de. Îro em ê behsê ji edaletê bikin, hiqûqê bikin. Edalet çi ye? Edalet îro di nava civaka bawermend de rewşa wî çi ye? Em ê behsê kurt jî be hingê îmkan û derfetê me heye di bin siya du ayetê pîroz û gotinê Hezretê Muhammed aleyhîsselatu weselam de em ê ji bo civaka bawermend, ji bo musulmanan bibêjin. Rebê alemê zimanekî fesîh, eql, mejiyekî rind bide me ku em bikarin bi gelê xwe yê bawermend û gelê xwe yê gelê Mezopotamya re hinek tiştê xweş û rind bikarin bi hev re parve bikin. Bawermendê hêja edalet û hiqûq xîmê bingehînê îslamiyet û însaniyetê ye. Ji ber vî yekê çi cihê ku edalet lê tune bî hiqûq tune. Cihê ku hiqûq tune be jiyana mirovayî, jiyana kesayetî, jiyana komeleyetî tê dersîserkirin. Çare jê re namîne. Ji ber vê yekê Pêxemberê Xweda di mesela edaletê de evî dibêje, Dibe gelî însanan, gelî bawermendan in. Çunkî di tiştê wiha de hem Xweda di peyamê xwe de ji însanan re peyam dişêne û hem Hezretê Muhammed aleyhîsselatu weselam jî di wî warê de bang li însaniyetê kiriye. Gotiye li kîj derê? Li kîj erdnîgariyê ku edalet winda bî, ferz e, wacib e li ser we hûn yekîtiyekî xurt navbeyna xwe de çêken û wî edaletê saz biken. Lewra ku edalet tune be hiqûq tune, dema hiqûq tune be jiyan ditevize. Xwedayê Teala di Qur'ana pîroz de derheq edaletê de wiha dibêje, Ayetekî pîroz e ku her hefte roja înê ku melayê di me, xetîbê di me derdikevne li ser menberê ji gel re vî nesîhetê dikin, vî ayetê dixwînin. Ev ayet, Estaizu billahi bismillahirrahmanirrahim, İnnallahe ye'muru bil-adli vel-ihsan ve ita'i zil-qurba ve yenha anil-fahşai vel-munkeri vel-bagyi ye'izukum leallekum tezekkerun. Mutlaqa Xuda rast dibêje. Xuda emrê edaletê dike. Xuda emrê qenciyê dike û Xuda emrê alîkariya eqrebayê dike. Û Xuda di vî ayeta pîroz de vî peyamê de men'a însanê ji tiştê fahîşe, ji tiştên munker ku însan ji îkrahê dike û bi taybet men'a dike ji însanê re dibe zulm neke. Em îro bîne ser civaka Îslam, ser civaka Misilmanan ku çiqa peyama Xweda vî ayeta pîroz çiqa karîne hilînin, çiqa karîne têxine meriyetê. Ev ayet bi serê xwe şeş madde tê de hene. Şeş xalê vî ayetê hene ve em bi gorê felsefa Hezretê Muhammed aleyhîsselatu weselam dibêjin ev zagonê Îslamî ye. Car carna tê gotin dibê dîn însanan nikare îdare bike bi gor zagon û qanûnan. Lê em dikarin bibêjin eger alema cîhanê, eger alema însaniyetê, eger alema îslamê bi taybet ev şeş maddeyê han têxista meriyetê, bêxista jiyanê, bêxista qanûn û wî qanûnê pratîk bikira. Wê alema Îslamê ve alema cihanê wê di nava refahekî de, di nava jiyanekî mirovahî de, di nava edalet û hiqûqa, hiqûqê însaniyetê serdest de wê bikarîna îda bihatina îdarekirin. Lewra Dema ku însan adil bibe, di yekem serî de gele di kesayetê xwe de behs edalet bibe. Gele însan bi xwe adil bibe. Paşê di malbata xwe de adil be. Paşê di cîranê xwe û civaka xwe û paşê di dewletê de gelek dewlet jî çimkî ev edalet ku tê gotin kesayetî ye, komelayetî ye û dewletî ye. Çi dewleta ku tê de edalet tune be, hiqûqa mirovahî, hiqûqa em bêjin xwezayî û xwedayî nakeve meriyetê, jiyan ditevizin. Îro em li alema îslamê dinêrin ku hinde paş ve maye, çiqa xirabî û neqenciyê heye di nava alema îslamê de ye îro, cîhan Li wan dinire, li wan mêze dike, bi gorî berjewendiyê xwe, eger sîlehê xwe, eger bi eweyekî mayîn çi bi, ji bo aboriya xwe tê wan bide wan misilmanan û ew misilman wê edalet û hiqûq û jiyana însanî dane milek û bi hev re şer û pevçûn û dawa û qirên û kuştin û her cureyê nerindayê îro di nava alema Îslamê de ye. Ev jî ji alema Îslamê re şermekî herî mezin e. Çima şerm e? Lewra dînê Îslamê Ew dînê ku bi qenala Emîn Cebraîl nazil bûye li ser Hezretê Muhammed aleyhî selatu we selam ku Hezretê Muhammed aleyhî selatu we selam bi gorî qanûnê û peyama Qur'ana pîroz ku civakê li hev kom kir, civakê îdare kir, edaletê saz kir, îro tu lê dinêrî Gelek pevçûn di nava misilman de tune bûye. Gelek kuştin di nava misilman de tune bûye. Gelek dizî di nava misilman de tune bûye. Gelek direw di nava misilman de de tune bûye. Lê mixabin bawermendê hêja. Em lê dinêrin dizî serê xwe hilaniye çûwe, kuştin serê xwe hilaniye çûwe, talanî û tajanî serê xwe hilaniye çûwe di nava civaka bawermend de. Îbnû Mesûd Xwedê jê razî be di gote gotarekî xwe de evî dibêje, Dibê ev şeş maddeyê ku Xweda peyam û bi ewayê peyamê ji misilmanan re şandiye, eger alema cîhanê vî şeş maddehan, vî şeş maddehan ku sê maddê wî çêker in û sê madde jî ku xeraker in, ku bêxistina qanûn ji xwe re, ku bêxistina. Ku bêxistina meriyetê îro alema cîhanê tê asan tevbigerina ne şer, ne pevçûn, ne dawe tê navê de tune biya. Lewra îslam dînê hiqûqê ye, dînê edaletê ye, dînê jiyana mirovahî ye. Ji ber vî yekê lazim e bawermend û misilman li xwe vegerin kêmasiyê wan çi ne? Li ku kêmasî kirine? Kêmasî berçev e. Lewra ew qanûna nûjen, ew qanûna ku cîhanê dikare îdare bike, ew peyamê Xuda û Hezretê Muhammed aleyhîsselatu weselam ku daye însanan, ew peyamî wî, ew qanûnî wînî mirovahî, ew qanûnî wînî însanî îro hemî hatiye binpêkirin, hatiye berîvacîkirin. Îslam çi kiriye? Şûna edaletê de zulm aniye, di şûna jiyanê de kuştin aniye, di şûna rastiyê de direw aniye. Yanî tiştekî enteresan û ecêb e ku îro alema îslamê ketiye, ew jî sebebê xwe yê sereke ew e ku ji qanûnê Qur'ana pîroz, ji baweriya xwe yê xweş û rind ku paşve maye. Îro em carna ku wiha lê mêze dikin, rastî em şerm dikin. Bawermendê hêja, şerm di kû de ye? Me got dînî îslamê edalet e, dînî îslamê hiqûq e, dînî îslamê jiyana mirovahî ye, dînê însanê jiyan dide mirovahiyê, lê mixabin tu îro lê dinêrî. Ew alema ku me gotiye dînê wan betal bîne, em ji wan re xiristiyan dibêjin, em ji wan re yehûdî dibêjin, her cure nav em li wan datinin, em qetla wan helal dikin, em zulm û zorî ku ji me bê di dîroka kevnare de ku li wan hatiye kirin, îro ew komê hev bîne, civakek ji xwe re çêkirine, navek lê danîne. Çi gotine? Jê re dibêjin Yekîtiya Ewropa. Ve civaka bawermend Musulman dema serî li wê diden bersiva wan zanî çi ye? Dibên bira dibê hêj hûn nikarin xwe îdare ken, hêj hûn demokrat ninin, hêj edalet di nav we de saz nebiye, hêj jin dibe carî di nav we de, hêr mêr dibe kole di nav we de. Ew Qur'ana destê we de ku dibê Xuda Estaizu billah dibêje Bismillahirrahmanirrahim Men yektul mu'minen muteammiden fecezauhu cehennemu xaliden fîha ku Xuda dibê çi kesê însanekî bikuje cezayê wî îlel ebed di cehennemê de ye di nava agir de ye ku men'a kuştinê dike hêj hûn bê sebeb ji bo tiştekî hindik hêj wî hev dikujin. Bawermendê hêja, ji ber vî yekê şerm e. Pêwîst bî ev dînê pîroz ku destê me de bî, ev qanûnê hêja ku destê me de bî, ev jiyana mirovahî ku destê me de bî, pêwîst bî Ewropa bihata xwe babê te ba me bigota min hilîne nav xwe de hûn însanê zehf baş in, hûn adil in, hiqûq di nav we de serdest e, her kesekî mafê wî heye, mafê jinê heye, mafê zarokê heye, mafê însanan heye, mafê civakan heye. Lê mixabin tam îro tersa wî heye di nav me de. Jiyan di nav me de teviziye, kuştin di nav me de serbest bûye. Îro ev meha pîroz ku em tê de ne, ku di dîroka 1400 sal berê ku tê de dema dibî meha Remezanê, meha Şe'banê ev mehê pîroz, çend mehê pîroz hebîn, Kafiran bêle önerî ji Hezretê Muhammed aleyhî selatu we selam re dikir, digot, Ey Muhammedê kurê Abdullah, ey pêxemberê pêxemberê Îslamê, werin di van mehan de em ê şer bisekinînin. Ve Hezretê Muhammed aleyhî selatu we selam di van mehan de ewî jî pêşniyarî ji bo wan wan dijberê Îslamê kirine gotine di van mehê pîroz de em şer nekin. Lê îro binêrin mixabin bawermendê hêja, misilmanên dilsoz îro li alema îslamê binêrin. Dewletekî îslamî nemaye ku di nava şerê de nine. Dewletekî îslamî tune ku di vî meha rojî û remezanê de, di vî meha birçîbûnê de ku milyonan însan derve birçî ne, wî pereyê têxine barût û ardo û davêjin misilmanan dikujin. Ev şerma herê mezin e. Ji ber vî yekê lazim e em bawermend û misilman li hev rûnin, eqilekî selîm, eqilek hêja, eqilekî mezin em deynin, em jî wekî alema cîhanê ê aqilmend û zana ku jiyana xwe misoger kirine ku hindik jî be edalet û hiqûqê di nav hev de di nav xwe de saz kirine, em jî edalet di nava xwe de saz ken, hiqûqê di nava xwe de saz ken, şer û pevçûn û de'we û dizî û talanî û înkar û îmha di nava civaka xwe de raken. Ji ber vê yekê ez dixwazim mînakek ji Jiyana Hezretê Umer di mesela edaletê de bibêjim ez nizanim zeman çiqa heye. 5 deqê me heye li ser liyaqetê me got ez ser vî liyaqetê bêjim Hezretê Umer di wî demê de eshabiyekî amade dike Ji bo walîtiyê cubbeyê walîtiyê jê re amade dike, sibê eshabî tê cubbeyê xwe wedigire û dikeve nava kolanê Medînê, dihere ku here ciyê xwe bibe walî. Di rê de ew roj baran hatiye rastê kole tê. Kole jî qest dike û seyîdî wî emrî wî çi kiriye ku emrê seyîdê xwe pêk bîne, diçe pê wî li gola avê dikeve, av dipeke cubeyê walî. Tabî walî zehf ber xwe dikeve. Yaw ez walî bim, ez însanek wiha bim, ez eshabcê Hezretê Muhammed bim ku kolekî pê xwe li gola avê xwe av biresîne, cubbeyê min berdide baz dide pê kole, kole digire şemaqek li kole dixe. Kole lê dizivire ew jî şemaqek li walî dixe. Dema ku walê dixe, walî êdî dîn dibe, reng lê namîne, aciz dibe, hema dizivire li bal Hezretê Umer, selamekî li Hezretê Umer dike, Hezretê Umer dibê kerem ke min ey walî min te şandibî ku tu çûbîya ser erk û wezîfa xwe, lê ez lê dinêrim tu neçûyî hêj xêr e, dibê wela ez çûm bûyerek bî, ez aciz bîm vegeriyam hatime şikayet. Hezretî Umer dibê xêr e ey walî. Wele dibê ez ketime filan soqaqê li wir kolekê rastê min hat pê xwe li gola avê xist û av pekande cubeyê min cubeyê min qirêj kir ji ber vê yekê min berda pê kole min toxatekî li kole xist. Pekê dibê kole çi kir? Dibê wele kole jî şermaqekî li bin guhê min da. Dibê Hezretê Umer Xwedê jê razî be, dibê tişta tu biçînî tu ewî hilînî. Min te êxiste walî ku tu biçî edaletê saz bikey, ku tu biçî hiqûqê saz bikey, ku tu biçî heqê kolan biparêzî, heqê jar û belengazan biparêzî. Min te neşand ku tu ji bo Ku av pekiyaye cubeyê te ku tu wî rabî ji bo wî avê tu rabî şemaq li însanan bêxî dibe ew însan hur be dibe kole be lewra însan e. Însan însan e, însan kurê Adem e însan li ba Xweda bi qedr e bi qîmet e lewra Xweda dîsa di Qur'ana pîroz de ferman dike dibê weleqed kerremna benî Adem e Me zarokê Adem qenc dêrandiye, me wisa qenc dêrandiye, me jê re rehber şandiye, me jê re qanûn şandiye, me jê re pêxember şandiye, me erd û asêmanan musexerê bin emrê wan kiriye û me we gera me we gera wî zarokê Adem me êxistiye xelîfeyê xwe di rûyê erdê de ve îro ew Tişta ku te kirî tiştekî şaş e, tu layîqê wî cubeyê ninî, tu layîqê welêtiyê ninî ve wî ezl dike, cube berî dixe, dibê kerem ke here mala xwe rîne. Ha edalet ev e, hiqûq ev e, îslamiyet di wî demê de ev bûye, lema îslamiyet pêş ketiye, civak hevgirtî bûye, lê mixabin Piştê dem ser de derbaz nebê êdî îslamiyet êxistine ji bo seltenet û berjewendiyê şexsî an malbatî an eşîrî an dewletî. Ji ber vî yekê îslamiyet îro xerîb e. Ew îslamiyeta rastî anha navê vî îslamiyeta îro di alema îslamê de se kesan em nabêjin. Kes misilman hene, kes bawermend hene. Lê di warê em bêjin desthilatdariyê de îro îslameke piyasê hatiye çêkirin, her kesekî bi gorê xwe îslamiyek çêkiriye û her kes bi gorê xwe di nava misilmanan de dikeve nava tevger ji bo ku misilmanan bixapînin û mal û milk û hurriyet û azadiya însanan desteser bikin, ev ê han tiştekî xirab e, hêvîdar in ku misilman li xwe vegere û vî tiştê qirêt û nebaş di nava xwe de hilîne, edaleta Hezretê Muhammed, edaleta peyama Qur'ana pîroz, wî edalet û hiqûqê saz bike û wekî miletê cîhanê ça me berî de jî me got, Em jî bigihîjne huriyet û azadiya mirovahî û însaniyê. Di vî ew ke vî dawiyê de ez dibêjim dîsa em vî meha pîroz li alema cîhanê, li alema îslamê bi taybet li rojîgiran pîroz dikin û we axiru de'wana enilhemdulillahî rabbil alemîn.